Êvara we baş birayê delal gelî guhdarê hêja. Ser daxwaza hevalên hevalê me dostê me Elî Golo em çend hinek peyva bibêjin ser jiyana du çalakvan û pakrewanê me Hemîdê Hecderwêş û Hemzê Newêran. Rastî dixwazim ji we bibêjim berî gişî ez kî me, ez navê min Mihemed Ceza im, ji gundê Nofeliyê ji herêma Dirbêsiyê lê min 40 salê xwe yî dawî li serê kaniyê derbas kiriye. Min jiyana xwe gelekî ji biçûkaniya xwe de ez van her du kesan re mame û gelekî nêzîkî wan bûm û nêzîkî qiyada partî gişî bûm. Min temam nas dikirin yanî. Lê bi rastî berî em ser wan bipeyivin, ev insan çima her du ji gundekî derketin? Çima? Çi meyzeta vî gundî hebû? Çi bû? Ev gund navê wê Qerman e. Rojava û başûrê Dirbêsiyê 5 kîlometre, dûrî xeta hesin a trênê 600 metro ye. Bajarekî gelekî kevn e. Hecî Mûsa ev bajar ava kiriye, kalkê Hemîdê Hecderwêş. Hecderwêş kalkê wî hezar sala 1869 Qermanê bûye. Qerman gelekî kevn e. Qerman gundekî mezin bû. Wextê tê bîra min bi zarokî min lê xwendiye, dor 200 malî hebû. Lê Qirman di wextekê de, di wexta Ferensa de piştî şoreşa rehmetî Şêx Seîd gelek xelk hatin ji bakur xwe li Qirmanê digirtin, ciyê xwe li Qirmanê dîtin. Filê filê Mêrdînê û derdora wê ji sala 15 de û 14 de ji Piştî ku komkujiya wan çêbû di herba cîhanî de hatin Qirmanê cihê xwe li Qirmanê dîtin li cem Hec Derwêş 90 xane mala malê filla hebûn. Hec Derwêş ji wan re 72 dikan ava kirin. Ji wan re hişt ji wan re semahanin qehwakê ava bikin. Ji wan re hişt kenîsa biçûk ji xwe re çêkirin. Bi kul bi hurriyetek temam bimarase kirin. Qirman bû sûkek avayî, bû merkezek tîcarî, iqtîsadî gelekî giring di navbêna Mêrdînê û Dêrka Çayê Mazî û Çayê Omeriya de û hetanî Dêrazorê. Hem bazirganiyê Humsê û Hema û Helebê jî dihatin Qirmanê karê xwe bazirganî dikirin. Qirman di sala 27 de yani 1927 de beledî lê çêbû û karekî baş kirin. Wê çaxê reîsê belediyê Temê Hec Mûsa bû, birê Hec Derwêş bû. Û bû nahiye, bû nahiye mudirê nahiyê navî wî Cemîl Behrî Kinê ji xelkê Kurdaxê yê ê Efrînê. Çalakînê xweş di Qermanê çi û tevgerek iqtîsadî, îctîmaî, teqafî o da hec derwêş bixwe tu karî bibêje wek bi erebî me bibêje vê gotinanê nadiyek çand û hunderê bû. Nadiyek civakî bû. Yextiyar vedihewyan bi şevê êvara dengbêj dihatin behsa eşaîra dikirin, qewanînê eşaîra, adat û araf, psîkolojiya insan heta çi dikirin. Hecî Derwêş wê çaxê di merkezek xwe xurt bû. Lê tu carî baweriya wî bi quwetê nedihat. Tevî ku quwet hebû, eşîrek Azîza eşîrek fire bû, lê baweriya wî tim bi aştiyê dihat. Bi meşakilê xwe, berpirsgirêtê xwe bi bi aqil bibin serî. Ji ber vê yekê mentiqa Kîkan, eşîra Kîkan nav li wan dikirin got mala Hecderwêş malek mêşinîn e, malek xwedîbext e. Wilo ser wan dihatin gotin di oda me yê gundê me jî de li ser wan min bihîstiye. Hemîd di vê malbatê çêbû sala 1936 de. Wek me got Qirman xwendin jî tê de hebû, xwendina Kurdî hebû, a Erebî hebû, heta hinek Fransî jî hebûn. Lê. Mixabin piştî Dirbêsî ava bû, filê Qermanê çû Dirbêsî, Qerman medrese tê nema. Bê xwendin ma xelkê Qermanê hetanî sala 1946 a Frensî derketin ji Sûriye, Hemîd û birayê xwe û hinek pismamên xwe û merivê xwe çûn medresa Dirbêsiyê, diçûn û hatin rojê 5 kîlometra diçûn û dihatin. Hetanî Sala 50 de sertefîka xelas kir. Sertefîka yanî îptîdaiyê. 5 sal bûn wê çaxê xelas kir. Çû xwendina xwe temam bike ew û hinek merivê xwe li Hisiça medresa tecihîz. Wê çaxê jî digotin tecihîz thanewî anha sê sal bû. Îzan Na cê dibêjin birove a orte yanî îdadî çar sal bû sefê şeşa û hefta li Hisiça xwend ê heşta li techîzê xwend anha kuliya hiqûqê Ê heşta li Helebê xwend di thanewiya Mehd el Erebî el Îslamî de. Ê heşta çû Şamê. Li Şamê ê niha li Şamê sala 54 a qedimat ew jî derxist. Ma xwendina xwe li Şamê li thanewiya el Betrelikiye li Rûm el Katolîk heyanî bekalorya sala 57 de sala 58 de bekalorya ser. Xwendina xwe tekmîl kir di camia Şamê de hetanî sala şêstî yanî 58 59 û 60 li camia xwendiye wê çaxê طبعا partî hatibû damezrandin em ê niha vegerîneyê heval hatin girtin ew jî camia terk kir ket mulahiqê reviya. Di sala 55 a de xwendina wî wextê li Şamê bû, Hemîd Apo Osman nas kir. Çûn û hatina wî mala Rewşen Bedirxan, hevjîna Celadet Bedirxan bû. Apo Osman terh kir ser wî çi çi dibîne em alîkariyê bi mer bikin em ê partîkê çêkin. Got ez ê bikim. Bergim yanî hinekî ew halxweş bûn, pere hebûn, îtîmad ser wî bikin. Wê çaxê Hemzê Newêran wî jî Osman Sebrî berê nas dikir. Hemî cêr qal kir çandin wî ew jî anî. Di sala 56 ha wê çaxê encumana jiyana çand û hunera Kurdî yanî heyet ihya seqafa Kurdiyê çêkirin. Di 56 a de her sê insana li li Şamê di meha di meha serê meha Hezîranê de Partî damezirandin, navê wê Partiya Dîmoqratiyîn El Ekrad Sûriyîn, Partiya Dîmoqratên Kurdê Sûriye, Hesiya ava kir û rêzana bingehî danîn yanî minhacên siyasî danîn bi zimanê Kurdî. Wê çaxê duh Doktor Nûrûdîn Zaza hatibû vegeriyabû ji Ewropayê alîkarî bi wan kir di danîna rêzimanê de. Danî alîkarî kir di danîna rêzimanê de. Di sala 57 de piştî dîtina gelek hevala li Kurdaxê tîfaq kirin gundû partî ji nuh ve ava bikin. Di meha 14 meha Hezêranê de li mala Mehmed Elî Xoce li Helebê Sûq el Xemîs li wê de civîna xwe çêkirin. Osman Sebrî, Hemze Newêran, Hemîd Hecderwêş, Reşîd Hemo, Hemed Elî Xoce, Şewket Henan, Xelîl Mihemed ev her heft ceviyan partiya xwe elan kir Partî Demokratî Kurdî Sûriyê. Karê xwe bela kirin, herkê dest karê xwe kirin, hinek neşatat jî kirin. Di sala şêstî de Qiyada taban piştî wê rê di sala 58 de Nûruddîn Zaza tevlî bû bû sekreterê partî Şêx Ehmediyê Şêx Ehmed Îsa jî tevlî tevlî bû mekteb siyasî de Cegerxwîn tevlî bû qiyade şekilandin lê sala 59 de hema bêje qiyade tev dihatin girtin di Cezîrê di ma Hemîd û Hemze tenê xwe dan alîkî xwe veşartin Di nav malê hevala de bi rastî milet gelekî li wan miqate bûn, ew himêz dikirin, lê gelek jiyana wan jî zehmet bûn. Heta spî di canê wan çêbû, heta nî şevreşî di cem hineka çêbû. Lê malbata Hemîd gelekî hat êşadin, xaseten bavê wî û birayê wî. Bavê Hemîd heta destê wî şelel ketê nema karîbû destmêja xwe bike wek insanekî misilman nimêjkar yanî. Hemîd di piştre sala 65 de partî ji hevdu qetiya bûn Yemîn Yesar Hemîd ma sekretê Partî Ag navê wê li dikirin Yemîn heta sala hefteyî ew jî çû Kongrê Partî Demokratî Kurdistan Iraq. Lê berî wê jî sala 64 de û 45 de gelek cara çû Kurdistanê diçiya re diçû hec heta Hecî Umran cem rehmetiyê Berzanî gelek eleqatî pêr hebûn û pêr dan û sendin û şêwir pêr dihebûn. Di sala hefteyê de çûm wê partiyê ala esas ji ber gotin part herdu baskê herdu partiyê Sûrî wan bikin yek. El muhim waye çîrok dirêje Hemîd li wê de hat qerar pê hat stendin ji qîwelê Berzanî de nû tê her Bexdad Mudîrê medresa kadrê partiya me, Partiya Demokratî Kurdistanê Iraq be. Li wê demê ma û Reşîd Hemo jî pê re bû, ew jî bû reîsê tehrîr a Micella Kadir. Li wê deman heft meh bûn, kêm zêde bûn, salek bû vegeriya Sûriyê. Hemîd ma bû sekreterê partiya navlêdikirî Yemîn piştî Partiya Demokratî a Pêşverû ma sekreter hetanî roja çû dilovaniya Xwedê. Lê di wê merhelê de Sala nodî de îtafek kurd çêbû, hebek wek dibêjin hamişekî demokratî çêbû, miletê kurd li Sûriye de bû karîbû sê heb bigihîndane berlemana Sûrî, yek ji wan ew bû Hemîdê Hecderwêş bû, rehmetiyê Kemal bû, rehmet Gişa be û Ustad Fuad Elîko bû, evana her sê bûn mumethilê miletê kurd di berlemana Sûrî de. Hemîd istimrar kir wek sekreterê partî û gelek cara jî dixwest rûnê lê hevala wek malûmatê min deqîq heye qebûl nedikirin. Hemîd di siyaseta xwe çawa bû? Çawa bû di siyasetê mezin? Tu carî baweriya wî bi tiştê mezin nedihat. Yani wek ereb dibên mugalat fil kelam fi şiarat. Yani li cemahir şabiyetê nedigeriya. Divê em tim tiştêk em pê karibin em wê terh bikin. Tiştêk ji miletê me re fêde be em wê bikin. Du tişt dihatin ber çavê wî. Tim û tim tirsa wî hebû girokê ji roja derbek mezin û xeddar li milet xîne, miletê Kurd bêjin. Tim dixwest wî biparêzî ji vê ji vê nuqtehanê. A din baweriya wî bi diyalogê hebû bi hîwarê re. Gelekî bi nermayî dida bistend. Bi rastî yanî nikarim di van çend deqa de ser wê neşata wî û efkarê wî û dîplomasiyeta wî bidim. Hetanî merhela piştî gi ev tevgera hanêk Sûrî çêbû, ev xerabûn çêbû, hatin ew jî bûn şerîkê Encumena Kurdî, Meclis Wetenî Kurdî û bû serokê Lijna Xariciyê heta nî dev jê geriya. Hemîd jiyana xwe da di 24 Tişrîne yekê de piştî dagirkirina Serê Kaniyê. Wê çaxê ez jî Serê Kaniyê derketim berê xwe da Qamişliyê. Ez hatim gelek rehme li canê wî be. Û xanî ji min mal ji min emina heya niha ez tê demê. Ev insan ne em ê li ser wî biştexilin. Ana ez ştexilî mimkin e hinek gelek aciz bin, mimkin e hinek xebera jî bidin. Ev dîtina min e. Ez hêvî dikim xelk ser bin. Lê di pişt re ew ê rojekê bê Kesê xerîb ê ku tarîxa tevgera kurdî dîne, miletê kurdî Sûriye dîne, ew ê karibe bi ûjdan heqî wî bide yî. Bilind, nizm ew ê heqî wî bide yî. Ez serkeftine ji we dixwazim. Ez dikarim bibêjim hema saniyekê ez vê kitêbê rê we bidim. Ev kitêba ha dor 65 insan kesê Sûrî, Ereb, Siryan, Kurd, Kurdê Tirkiye, Kurdê Iraqê, Kurdistana Iraqê, her du partiya, Partiya Demokratî Kurdistan û Îttîhad Wetenî Kurdistan û partiyên Kurd ê Kurdistana Tirkiye bi her kê li gor ûjdanê xwe li ser wî nivîsandine wek şehadeta xwe li ser wî didin. Alê siyasetmedarê Sûriye nav lê kiribûn digot Şêx Siyasiyîn fî Sûriye. Silav û rêz ji we gişar re. Û tim di xweşiyê dimînin.